Veysi Demir, Doğru Haber. Ger Gazze bişewte, hûn jî bişewtin. Xwîna mezlûmên li Gazzeê wê sîstemên zulmê hilweşîne. Nêzî 4 mehane rejima terorê li xeta Gazzeê û destekvanên wê ewlûqeya derînsanî, wehşet û qetlîaman li ber çavên cîhanê didomîne. Feryad û fîgana wan erşê alayê êdî dilerzîne û mixabin ev wehşeta her ku diçe qat qat zêde dibe. Artêşa rêxistina terorê ya İsraîlê ya tirsonek ditirse derkeve pêşberî mücahidan. Li dijî zarok, jin û sivîlan êrîşên wehşî û hovane dike. Xeynî ji çend dewletên cîhanê, welatên misliman û saziyên misliman destekên didin vê barbartiya derînsanî yan jî bêdeng dimînin. Ji ber rejima îşxalker li Gazzeê qirkirinê dike, Efrîqaya Başûra ku wîcdana dinyayê temsîl dike, dew li dîwana edaletê ya navnetewî vekir. Ji vê mehkemeyê qerar derket û îtirazên İsraîlê red kir. Hat gotin wê dawa qirkirinê ji esasê de bêdîtin û kirin. Mehkemeyê mehek müddet ta rejima terorê ku raporê bide mehkemeyê. Her çi qas terheqê agirvestê de qirar nehat dayîn jî, ev qirar ji bo rêxistina terorê ya İsraîlê bû yerek gelek tirsnak bû. Rejima terorê û destekvanê wê li ser vê qirarê li gor weka bersivdayînekê li dijî xebatkarên Ajansa Alîkarî û Avahiya Koçberên Filîstînê yê netewên Yekbûyî îddiayên bêmesnet anî rojevê. Ev ajans hindik be jî alîkarî li xelkê Gazzeya ku dibin ablûqa, bombardûman, birçîbûn û nexweşiyan de dike. Bi van îddiayan armanc dikin ku welatên Ewropayê alîkariyê nedin vê ajansê. Piştî vê derewa bi plan Emerîka, Almanya, İsviçre, İtalya, Kanada, Finlandiya, Avustralya, İngiltere, Hollanda, Estonya û Fransayê alîkariyên xwe li ser vê ajansê qut kirin û birîn. Ji teref Norveç û Îrlandayê ve hat destnîşankirin wê alîkariyên wan bidomin. Eger hûn li Uhudê birîndar bûbin, bêguman birîndarî bi ser wan de jî hatibû. Em wan rojan ên şikestin û serkeftinê di navbera mirovan de bi dor digerînin. Da ku Xwedê wanên ku ji dil û can bawerî aniye, derîne rastê û da ku ji nav we hinekan bi şehadetê bixelat bike. Helbet Xwedê ji zaliman hez nake. Da ku Xwedê bi vî awayî wanên ku bawerî aniye ji gunehên wan paqij bike û kafiran jî ji holê rake. Digel li xeta Gazzeê û di cepheya Lubnanê de şehîd tên dayîn jî, her çi qas rejima terorê mirî û birîndarên xwe veşê jî hêzên berxwedanê darbeyên mezin lê dixîne. Li Yemen, Lubnan, Sûriye û Iraqê ji teref kom û tevgerên berxwedanê ve operasyonên gelek mihîm û tesîrdar li dijî rejima îşxalê, destekvanê rejima terorê Emerîka û İngilterê tên lidarxistin. Di dawiya heftê de li Ürdünê di sînorê Sûriyê de bi wesayîtên hewayîyên bi çek û sîleh sê operasyon li dijî baregehên Emerîkayê hat rastkirin. Sê eskerên Emerîkaya îşxalker mirin û bi dehan esker jî birîndar bûn. Heta rêxistina terorê ya İsraîlê û şeytanê mezin Emerîka li Gazzeê xwîna mezlûmên sivîl birjîne û wehşetên xwe yên derînsanî bidomînin, wê li tu jî hekê cîhanê rûyê rihetiyê nebînin. Wijdana însaniyetê aniha li ser anserê cîhanê li ser piyaye. Protestoyên xwe didomînin. Li dijî wehşet û qirkirinê dengê xwe bilind dikin. İnşallah bi întifada û boykota cîhanî ew ê şahdamarên wan bên jêkirin. Planên ku hûn li ser alema İslamê û coğrafeya mezlûman dikin û dixwazin wan têxînin gola xwînê wê ev şewat bigihîje we û ew ê we bişewtîne. Lê binêrin, îşaretên ewil hatin jî. Li Emerîkayê navend Texas li 25 eyaletan îsyan dest pê kir. Piştî têldirek li derdora çemê Rio Grande hat rakirin, di navbera serokê Emerîkayê Biden û waliyê Texasê ya komarparêz de rageşî zêde bû. Texasê ev qirar red kir. Waliyên 25 eyaletên komarparêz jî beyana müşterek dan û gotin ew jî destekê didin Texasê. Emerîka înşallah di wextek nêz de perçe bibe. Çi aniye serê xelkê din wê were serê Emerîkayê jî. Hêzên emperyalîst û hêzên serdestên siyonîst di dawiya dawîn de dixwîna ku diherkînin de wê bixeniqin. Xwîna mezlûman û nifirên wan helbet wê sîstemên wan hilweşîne û ew ê helak bibin. Bila tuşek û gumana we ji vê yekê nebe. Vesselam.